Nêçîrvan yek ji nimûneyên welatiyên Elmanya ye ku sizayeke giran jê re hat ji ber biryara reng û corê maskê ku ji dema du hefteyan ve ev biryar derket, bi tenê maskên ji corên PPF û yên tenduristî bêne danîn yan jî du maska bi ser hev de deynin. Di dema kar de weke şofêrê teksî, polîsên şarewaniyê ew li gel şeş hevalên wî yên kar bi hev re ceza dan. Yanî me em şofêrê teksîyan e, em dişixulin û me dît polîsê medenî sivîl hatin vê dê, du seyare bû, seyarek bû, keçikek û xortek bû, got ka Osfaysê we, Osfaysê xwe me dane we. Wê muxalife ji we re ji Stadt Essen Anzeiger wê ê. Muxalefe jî ez dibêjim 250 euro ye heqê muxalefê. Got ji ber ku Abstand halt nîne di neqeba we de. Norma û maskê jî. Heke nî bes me pirsiyên nû ka çiqasî em ê se'rê deynin. Û camêra hatin. Almanya ye û qanûn e. Danîna maskan û dûriya metr û nîvekê bûye ferz li ser hemû kesan. Ev biryar li piraniya welatên Ewropayê bi cih bûne û corê maskê hatiye ferzkirin. Li gor raporta tenduristiyê ew maske mirovan bêtir diparêzin ji vîrosan. Bi taybet paşî belavbûna vîrosa ji corê nû yan bi navê Berîtanî derketiye. Ev mesela ane qebûlkirin, ev maskeyê evê tibbî, eva eva nifsa eva li te, eva spî û eva li me qebûl kirin. Çima wilo kirin kes nizanê û mesela ceza jî gelekî bilind kirine wanî. Ser ser esasê nûka ser esasê Abstand mesela mesafeta neqeba her dua de û ser cî dimîne û xwedê û carna jî ser mezir jî dibîne. Ji 50 heya hezarî. Û mala jî bêtir e teban. Mehel. Ê mala jî ê malê jî xwediyê malê jî gelkî lê dixin. Sizayê nedanîna maskan li Elmanya li gor cih û hejmara kesên kombûyî û rengê maskê û corê wê ne. Ciza ji 50 heta ku bi 1000 euroyan hatine danîn. Kawa Mihemed Emîn, Kurdistan 24, Essen, Elmanya.